Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me yî Muhammed bî aleyhî selat we selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rebbê alemê Qanûn û nîzam, anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Alî Îmran ayet 140. Di vê herba Uhudê de derbek li mislimana hat, birîndar bûn, gelek ji wan jî şehîd ketin. Êdî Allah Teala behsa wê dike, dibê în yemseskum qerhun Heger li herba Uhudê de birînek, derbekek li we ketibê, feqed messel qewme qerhun misluhu, li qewmê kafira jî derbeke wilo li wa hatibû, li wa ketibû. Lê di herba êdî Bedrê de derba mezin li kafira hate kirin û êdî di herba Uhudê de vê carê derbek li mislimana ket. Ve tilkel eyyamu evan roja evan roja va rojê dinyayê nudawîluha beynen nasî em di nav însana de diguherênin yanî rojna misliman zaferê distênin rojna kafir xweşiyê dibînin rojna Yanî xelebiyet û mexlûbiyet û xalibiyet hina cana ji wî terefî ne cana ji terefê dinê re ya. Ev rojê dinyayê wilo ne ji bo ku însan ji xwe re ders û îbreta jê bigirin. Û feydeke dî jî weliya'lem Allahu lezîne amenû minkum deqena Allah Teala zanibê yanî derxê derva ê ji îman anî Kî ji we mu'min e kî ne mu'min e. Wextê ku her tim di herbê de misliman zaferê bistênin û malê xenîmê bi dest bêxin û ti bela û kuştin û birîndarî û zehmetî bi ser mislimanan de newê, hema çiqa misliman çûne herbê û bi zaferê vegerin û bi malê xenîmê bivegerin û birîndar nebin û seqet nebin û newne kuştin, ê naxwe êdî kî heqîqî mu'min e û kî munafiq e. Xuya nabe. Êna xwe vanê munafiq jî wê her tim çine herbê. Heydî Allah Teala car carna halo di herbê de nexweşiya û belaya tênê ka êdî wê mislimanê heqîqî û ne heqîqî wê li wê dirê jeb kifş bibin. Û deqena wê yettexize minkum şuhedaa Allah Teala va rojê dinyayê di nav we de diguherênê ji bo ku hinek hineka ji we têxê bikê şehîd. Û Wallahu la yuhibbu zalimîn. Yanî wextê ku ti carî misliman derbê nexwin ê ava ew fedla şehadetê, ew rutbe û derece û merteba şehadetê misliman nagihinê de. Êdî carna wê derbê jî bixwin dexene misliman şerefa şehîdbûnê û rutbe û dereca şehîdbûnê ji xwe re bi dest bêxin. Wallahu la yuhibbu zalimîn. Allah Teala hej zalima yanî hej kafira nake. Fêmo. Û yeke dî jî, Weliyumehhisallahu ellezîne amenû, Deqena Allah Teala pak û paqij bike ê ku îman anîn, wa ji gunehê wa paqij bike. Yanî ev bela, musîbet û nexweşî û zehmetî û îşkenca ku di herbê de misliman bawermend dibînin, dibe sebebê ku ji gunehê wana paqij bibin. Yanî Allah Teala bi sebeb wilo wa ji gunehê wana wa paqij dike. Û weya meheqel kafirîn û deqene Allah Teala kafira jî bibe hilakê. Êdî gelî bawermenda hûn ê bi vê çavî mêzênin. Qey em hesîbtum en tedxulul cenneta qey hûn zan dikin hûn hesêb dikin ku hûn têkevine cennetê de. Hûn divê bila bikevine cennetê de û welemma ye'lemillahu lezîne cahedû minkum û Allah Teala dernexê derve nas nekê ka kî ji we mucahid e we ye'leme sabirîn kî ji we sebirkêş e kî ji we mucahid e kî cîhadê dike kî sebrê dike kî sebrê nake li ser va belaya qey hûn hesêb dikin ku bê vê nake bê ku Allah Teala vê tesbît bike ji we re derxê berçav goyî dî hûn têkevine cennetê de na. Yanî wextê ku di herbê de nexweşî. û seqetbûn û kuştin û û bela musîbet newin. Ava kî mucahîd e û kî ne mucahîd e, kî sebirkêj e, kî ne sebirkêj e tesbît nabe. Ji xwe xwe Teala pê zanê îdî deqene wenî jî zanibin. Êdî car carna hal û Allah Teala di herbê de hal û va îbreta jî şanî me mislimanan dike. Û gelî bawermenda weleqed kuntum temennewnel mewte mîn qebl berê we mirin dixwest. Tê gelek misliman neçibûne herba Bedrê. Erê neçibûne herba Bedrê. Êdî wa digot digo xwezî herbeke dî hatana Got rojek were deqene em jî bigihêne fedl û dereca şehadetê dixwestin yanî mirin dixwestin. Weleqed kuntum temennewne el-mewta berê we mirin dixwest. Min qeblî en telqewhu beriya ku min leqayî neyar werin di herba Uhudê de yanî we digot we digot xwezî em jî çûmana herbê û em şehîd bûmana. Avaye feqed raeytumuhu avaye we sebebê herbê dî hûn ê dibînin we entum tenzurun û hûn jî dibînin hûn e bi çav in. Ê dina xwe çima êdî di herba Uhudê de we baz da? Tê di herba Uhudê de Misliman derbe xwarin. Bi ew jî bi sebeb çi? Ji bo ku wan 50 heb tîrevanê nobetvan ku pêxember wa danîbû serê çiyê Gotibû li vê dê nobeta me bigirin, bi me ve newin. Hûn bibînin em wena kuştin jî, hûn bibînin em mexlûb jî bibin û em ser jî bikevin, newin em me ve. Newin, lê biya pêxember nekirin. Gava mêzandin ku mislimanan serê ewil zafer standin. Va mislimanan ku ka em jî em ê herin xwe berdin behra xwe yê xenîmê kom bikin. Çiqas serokê wa Abdullah ji wa re got heyra neçin, heyra neçin biya wî nekirin û hinek çûn mane hindik kes. Hindik kes man. Emrê Pêxember anîne cih jî lê êdî ku Xalitê kurê Welîd hingî hê ku misliman nebûbû, îman nanîbû, ew jî di nav sefa kafira de bû. Dît ku serê çiyê ma vala. Rabû bi çend bi hinek eskerê xwe ve li şûn mislimana ve li pişta çiyê ve zîvirî û êdî li wê dê derbeke giran li mislimana hate xistin. Ev jî deqena misliman ji xwe re ders û îbret jê bigirin. Û di wê herbê de wilo bela bû ku Pêxember miriya. Di wê herbê de bela bû ku pêxember hatiye kuştin û êdî munafiq jî li hincet bûn. Munafiqan got heger Muhammed hatibê kuştin gona xwe dev ji dînê Muhammed berdin, vegerin dîsa ser dînê bav û kalê xwe. Erê. Êdî ev ayet nazil bû. Got wa ma Muhammedun illa rasulun. Muhammed ne ti tişt e illa rasulek e. Yanî qasidê Allah Teala ye, pêxemberê Allah Teala ye. Qed xelet min qeblihi rusul. Beriya wî gelek resûl derbas bûne. Bêzit bê Muhammed resûl e. Naxwe kesê ku bê Muhammed ne resûlê Allah Teala ye, ne pêxember e ew dibê kafir. Ya Allah Teala dibê Muhammed resûl e, ew dibê na wala Muhammed ne resûl e. Ê naxwe ey fillah û yehûdiyê ku hûn dibê Muhammed em qebûl nakin ne pêxember e. Ê naxwe îmana we bi Allah Teala jî nîne. Îmana we bi Îsa pêxember jî nîne. Îmana we bi Mûsa pêxember jî nîne. Înkarkirina yek gotina Allah Teala weke înkarkirina hemû pêxemberê wî û kîtabê wî ye. Îmana we bi Allah Teala hebe divê wina xwe gotinê Allah Teala hemû hûn qebûl bikin. Ê Allah Teala dibê Muhammed Resûlê min e. Îdî efe în mata qey go Muhammed bimrê ew qutîle werê kuştin. Ya ew jî însanek e. Ma êdî got bimrê yan werê kuştin. Înqelebtum ala a'qabikum. Êdî hûn ê careke dî biqulbin bi ser pehniya xwe ve, bi şûn xwe ve. Yanî hûn ê vegerine ser kufrê. Na. Ya ma hûn ê îbadet ne ji Muhammed re dikin. Heta hûn bê got Muhammed mir naxwe em ê dev ji vî dînî berdin. Hûn îbadet ji Rebbê Muhammed re dikin, ji Allah Teala re dikin. Allah Teala namirê. Wemen yenqelib ala aqibeyhi Kesê ku vegerê bi şûn xwe ve yanî vegerê li ser kufrê felen yezurrallaha şey'en ew ti zerarekê nadê Allah Teala ew zerarê didê xwe ve seyeczîllahu şakirîn wê Allah Teala ceza û mukafat û sewaba xêrê bidê ê şakir yanî ê ku nîmetê Allah Teala re şikir dikin yanî îbadet jê re dikin wê Allah Teala mukafatê bidê wa. Û wema kane lî nefsin en temûte îlla biîznîllahî û nîne ji ti şexsekî re ku bimire yanî mirin ne destê wî de ye îlla biîznîllahî îlla bi izna Allah Teala ye yanî mirin bi emrê wî ye bi fermana wî ye bi qerara wî ye. Kitaben mueccelen. Allah Teala nivîsandiye bi nivîsandineka diyarkirî a filan wextî. Her kesekî ecelê wî heye heta ecelê wî newê namirê. Wemen yurid sewabe dunya Kesê ku mukafata dinyayê, xweşiya dinyayê bixwaze, bê min ne çi ji axiretê ya. Ez axiretê baweriyê pê nayênim. Ez dinyayê dixwazim. Nu'tîhî minha. Em ê bidinê de. Behra wî li dinyayê em ê bidinê de. Lê wemen yurîd sewabel axiretî. Em ê li dinyayê em ê bidine wî lê behra wî di li axiretê nîne. Ê ya baweriya wî bi axiretê nîne. Ji axiretê re îman û emelê salih hazir nekiriye. Ê em ê çima em ê li axiretê bidinê de? Lê wemetî kesê ku êdî axiretê bixwaze wemen yurîd sewabel axiretî kesê ku sewaba axiretê mukafata axiretê bixwaze nu'tîhî minha em ê bidinê de. We seneczi şakirîn û em ê ceza bidina ê ku şikir kirina. Ê ku şikrê Allah Teala bikin yanî îbadet ji Allah Teala re bikin em ê cezayê wana û mukafata wa bidine wa. We ke'eyyin min nebiyyin gelek pêxember qatele ma'ehu ribbiyûne vanê ku xwe bi Allah Teala digirin kesîrun zehf yanî va pêxemberê berê hevalê wan ehlê îmanê ribbiyûn yanî ê ku Allah Teala ji xwe re Reb qebûl dikirin û îtaat û teslîmiyet ji Allah tenê re dikirin bi pêxemberê xwe re çûne derketine herba kafira. Fema wehenû, netirsiyan, xwe bêqewet nekirin, lîma asabehum fî sebîlillahî, ji bo wa belayê godiriya Allah Teala de bi ser wa de hatina qet'iyen zeîf nebûn, tirs nekete dilê wana de. Wa ma zeûfû û xwe ji cîhadê bêqewet nekirin, zeîf nebûn. Wa ma stekanû û xwe ji neyarê xwe re xwe netewandin, xwe nibz nekirin. Êwe çima wextê ku Muhammed xebera wî got ku wela mir bela bû got herba Uhudê de got ku miriya çima çavê we lê bû ku êdî hûn vegerin hinekê ku va munafiqa çavê wa lê bû ku wela Muhammed miriye ku naxwe vegerin ser dînê bav û kalê xwe. Wallahu yuhibbu sabirîn Allah Teala hez ji kesê sebirkêş dike. Yanî va pêxemberê berê jî hevalê wan mu'min ê salih bi wan re çûne herba kafira û pêxemberê wan ji pêr çavê wan dihatine kuştin jî û zeîf nebûn û tirs nekete dilê wan de. Çima hûn çavê we lê ku hûn dev ji cîhadê berdin û hûn dev ji dînê xwe berdin? Îdî çi gotin va pêxemberê berê qewmê wa wextê ku bi wan re çûne herbê? Wa ma kana qewlehum nebû gotina va kesa wextê ku dîtin ku pêxemberê wa dihatine kuştin jî illa en qalû gotin Rabbena iğfir lena zunubena, Go ya Rabbî gunehê me ji me re efû bike, we îsrafena fî emrîna, Veya go me heddê xwe derbas kiriye di îş û karê xwe de me guneh kirine ya Rabbî vê nake ji me re efû bike, we sebbit aqdamena, û lingê me qayîm bike li hember neyar, wensurna alel qewmil kafirîn, û alîkariya me li hember kafira qewmê kafira bike. Mesela di dewra her pêxemberî de bawermend hebûn û kafir hebûn. Di zemanê her pêxemberî de yê ku îman bi wî pêxemberî anîbûn ew mu'min bûn, musliman bûn, ehlê îmanê bûn. Yê ku îman bi wî pêxemberî neanîbûn ew kafir bûn. Ewî pêxemberî bi wa kafirê zemanê xwe re herb dikir. Mesela muslimanê hingî jî digot ya Rabbî alîkariya me bike li ser qewmê kafir e. Yanî heta qiyametê musliman hene û kafir hene. Divê ku musliman bi kafira re herbê bikin. Ew kafirê ku herba Îslamê dike, zimandirêjayiya qanûna Allah Teala û pêxemberê Allah Teala dikin û berê însana ji dînê Allah Teala dizîvirênin, dibê ku wa kafirê wilo re em jî herb û cîhadê bikin. Çênabê ku em bihesênin. Êdî featahumullahu Allah Teala da wan kesa sewabe dunya, sewaba dunyayê jî da wa û husne sewabil axîra û xweşkatiya sewaba axiretê jî da wana yanî cennet da wan. Wallahu yuhibbul muhsinîn Allah Teala hej kesê go qenciyê dikin yanî îbadet ji Allah Teala re dikin Allah Teala hej wana dike. Mêza ayeta beriya wê got çi? Got Wallahu la yuhibbu zalimîn. Allah Teala hej zalima nake. Allah Teala hej kafira nake. Di vê ayetê de got Wallahu yuhibbul muhsinîn. Allah Teala hej muhsina dike. Zalim hene, kafir hene, Allah Teala hej wan nake û muhsin yê ku îbadet ji Allah re dikin, Allah Teala hej wan dike. Ma dewletê dinyayê jî ne wilo ne. Her dewleta dinyayê, serok û mezinê wê, ew jî însan ne weke te ne qanûn û nîzam ser serê te çêkirine. Tu wa qanûnê wa tu qebûl bikê, tu îtaata wa bikê, tu serê xwe li ber wan nerakê, tu serê xwe bitewênê ji wan re, keyfa wa wê ji te re were, wê menfîetê li te bikin û qedr û meaş û rutbe û meqama wê bidine te. Lê got tu ji wan re îtaetê nekî û tu serê xwe ji wan re netewênî, tu bê ez ebdîtî û koletiyê ji we re nakim, ez ji ebda re nabime ebd, ez we nakime îlahê xwe, ez we nakime Rebbê xwe, ez ê ji Rebbê alemê re serê xwe bitewênim. Êdî hingî ew serok û mezin, ew dewlet û ew Serok û mezin wê çi ji te bikin, wê te bikujin, wê te ceza bikin, wê te teror îlan bikin. Ne wilo? Ê Allah Teala jî dibê ez Rebbê we me, min we xuliqandiye, min erd û asîman çêkiriye, win taam û fêkiyê min û ava min win divexwin û dixwin. Min ji we re qanûnek jî şiyandiye, got hûn vê qanûna min win qebûl bikin, hûn jê re teslîm bibin, ew pêxemberê ku min ji we re şiyandiye win qebûl bikin, win îtaetê ji min re bikin ez ê hej we bikim. Lê got win îtaetê ji min re nekin, ez hej we nakim, ez ê we bikime cehnemê de. Xilas, yanî mesele ev a. Belê. Êdî Allah Teala me bigerênê ji muhsina, me negerênê ji zalima, me negerênê ji kafira. Amîn. Wa axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a, hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.